Li bajarê Rîmîlan hêza asayişa Rojavayê Kurdistanê kongrekî çapemενî ya salane li darxist. Berdevkê asayişa Rojavayê Kurdistanê serjmarên sala 2016 ji bo raya giştî eşkere kirin. Girîngtirîn serjmar û jimarên got di kongrê de hatine eşkerekirin ev. Hejmara tawanên got di sala 2016 de bi vî rengî bûn. Doseyên diziyê 409 rewşên diziyê derketibûn. Kuştin pêncî û neh rewşên kuştinê derketibûn holê. Bazirganiya şûnewaran 352 doseyên di destê asayişa Rojava de hebûn. Bazirganiya maddeyên hişbir 177 dose di destê asayişê de bûn. Her wiha duwarê gendeliyê de 17 doseyên gendeliyê di destê asayişa Rojavayê Kurdistanê de ne. Berdevkên asayişa Rojavayê Kurdistanê serjmar û hejmarên navendên asayişê û rêbendên kontrolê wê yên li Hersî kantona eşkere kirin. Li kantona Cezîrê 21 navendên sereke yên asayişa Rojavayê Kurdistanê hene û her wiha 132 rêbendên kontrolê li kantona Cezîrê hene. Li kantona Kubanê 5 navendên sereke yên asayişê hene û her wiha 25 rêbendên kontrolê hene. Li kantona Efrînê 19 navendên sereke û 35 rêbendên kontrolê yên asayişê hene. Hejmara teqînên got li bajarên kantona Cezîrê Kubanê Efrînê rûdane 19 teqînin û hejmara komên veşartî yên Daişê got ji aliyê asayişê ve hatine girtin neh kom bûn. Her wiha fermandarên asayişê hejmara qurbaniyên hêza xwan di sala 2016 de eşkere kir û anî ziman got 106 endamên asayişê jiyana xwe ji dest dane û 196 birîndar ji hêza wan hene. Hêjaya balkişandinê got hêza asayişa Rojava mîna hêza ewlekarî ye bi ser rêveberiya Xwesera Demokratîk li Rojavayê. Got di sala 2013 de hatibû damezrandin. Zana Umer dengê Amerîka, Rîmîlan.